Îranî rêbirê rênmayiyên astengkirina zêdetir ya jiyana asayî dibin li demê hewlên welatî bo tixîbdarkirina pêla çarê ya vayrusa korona berdewam e. Belavbûna pêla nî ya Covid 19 tevaya Komara Îslamî welatê here ziyan pêkeftî li Rojhilata Navîn bi xwe vegirtiye û hesteka nîgeraniyê li dev Îraniyan peyda kiriye li ser bêşiyanên desthilatê bo kontrolkirina pejiyê. Eger wekû sala borî her tiştek hat ba daxistin bo mayê 15 rojan dema Newrozê da gelek baştir bît û da xelk vegerne ve ser karên xwe. Lê di vê salê de serederiya hikûmetê ya xirab bû û mixabin di her rojekê de halet zêdetir dibin. Serokê Îranê Hesen Rohanî pênasîn bi zêdebûna hejmara pêkeftiyên vayrusa korona dikir û li daxuyaniyekê bo televîzyona fermî ya Îranê daxwaza wergirtina mifayê ji serborên berê kir. این موج موج چهارم موج بلندتری هست. Tevî ku ev pêla çwaran bihêztirîn û zehmettirîn pêl e, lê divê em mifa ji serhatiyên xwe werbigirîn û dalbersîngê pêla çwarê rawestîn. Datayên Zanîngeha John Hopkins ya Amerîkî diyar dikir ku sercem hejmara miriyan ji egera vayrusa korona li Îranê ji 70,000 kesan derbas bû û dihî duşembê bi tenê 496 kesan jiyana xwe ji dest daye. Digel vê rewşa zehmet serokê Îranê bi hêviye welatê wî heta havîna vê salê vaksîneka xwecihî bi dest bêxit. برای ما مهمه رو پای خودمون وایسیم واکسن داخلی داشته باشیم. Giring e em li ser pên xwe rawestîn û vaksîneka xwecihî dirust bikin û bi hêvîne vaksîn heta havînê berdest bibe. Welatiyeka Îranî dibêjit biryar li Îranê ne wekû hev in û kes naxwaze berpirsyariyetiyê helbigirit. زیاد هستش. Me vaksîn nînin, me amîrên saxlemiyê nînin û biryar ciyawaz in. Û kes naxwazît berpirsyariyetiyê helbigirît. Wekû her car xelk tête gunehbarkirin. Desthilatdariya Îranê biryara daxistina cihên giştî da wekû hewlek bo kêmkirina belavbûna vayrusê. Lê ev welatê 80 milyon kesî tê de dijîn keftiye ber cizayên aboriyên tundên Amerîka. Givaşa aborî digel ya saxlemiyê rewşa jiyana xelkê pir tengav kiriye li dema hikûmet piştgiriya diraviya xelkê nakitin. ببین از لحاظ اقتصادی باید حمایت می‌شد. Diviya piştevaniya diravî heba wextê dixwastin kompanya daxin diviya alîkariya diravî heba û divê vaksîn peyda kirbane. Ev e xuya diket bêxemî heye û bi mebest naxwazin vaksînê bikirin. Li gor Wezareta Saxlemiya Îranê destûdarê 301 bajarên Îranê pir xirab e û li ser nexşê bi rengê sor diyar dike. Lewra biryara daxistina kompanî û dibistana û cihên giştî û qedexekirina kombûnên civakî li meha Remezana pîroza misilmanan yê dayîn.